Aman dilo, aman dilo, derdê yarê dibe kulo. Aman dilo, aman dilo, derdê. Dengbêj û dilsozê Kurdistanê hunermendê Kurd yê navdar Mihemed Şêxo Bavê Felek di sala 1948 an de li başûrê rojavayê welat li gundewarên Qamişlo tê dinyayê. Navî wî yê rastî Mihemed Salih Şêxmûs e, di zaroktiya xwe de malbata wî koçber dibe û li gundê Xecokê bi cih û war dibe. Şêxo mezinê 11 birayê xwe ye, di sala 1959 an de dest bi xwendinê dike. Ya dêrebinê Muguro kamelatî. Û piştre di sala 1969 an de dest bi hunerê û dengbêjiyê dike. Di navbera sala 1969 an de û 1972 an de ber bi Libnanê ve diçe ji bo xizmeta hunerê û li Beyrûtê du salan dersên mozîkê distîne. Û di sala 1972 an de bi hinek hevalê xwe re komek mozîkê saz dikin bi navê Koma Serkeftin. Şev û rojim dirêj kirin, dirêj kirin. Çav ji kawa bêpar kirin, bêpar kirin. Şev û rojim dirêj kirin, dirêj kirin. Û li Beyrûtê gelek ji hunermendên Ereb mîna Wedîa Esafî û Semîra Tewfîq têkelî û hevdîtin bi wan re encam dide û ji hunera Şêxo gelekî hez dikin. Piştre di sala 1973 de derbasî Başûrê Kurdistanê dibe û li wir mîna hozan û şervan kar dike di rêzên şoreşê de. Her wiha têkeliyan bi hunermendê Kurd yê navdar dike wek Mihemed Arfê Cizrawî û Şemal Saib û Tehsîn Taha û Gulbahar û Beşar Zaxolî û nêzîkî 10 stranan li wir tomar dike. Her şirîn bahar e, bahar şadayan. Piştre ber bi Şamê ve diçe û kaseta xwe ya bi navê Ay Gewrê derdixîne, lê dewleta Sûriyê Şêxo rehet nahêle û gelek caran tê binçavkirin. Bavê Felek careke din berê xwe dide Iraqê û di nav refên pêşmergeyan de cihê xwe digire. Di navbera sala 1974 an ta sala 1975 an de bi têkçûna serhildana Başûr re derbasî Rojhilatê Kurdistanê dibe û li wir berhemekî xwe tomar dike wekû penaber. Xweda hafiz xak û welat, gerdena te azalat. Xweda hafiz xak û welat, gerdena te azalat. Gerdena min tu azake dünya. Her wiha Şêxo ji bilê karê xwe yî mozîkê li Rojhilat çend salan mamosteyatiyê dike û li wir jiyana hevsergiriyê bi keçeke Kurd bi navê Nisrîn re dike û ji ber dijayetiya ji aliyê rejîma Îranê di derheqê Şêxo de dîsan Mihemed Şêxo piştî 11 salan careke din berê xwe dide Sûriyê û li wir bi hezkirineke mezin tê pêşwazîkirin. Dewleta Sûriyê Mihemed Şêxo digire û davêje zindanê. Hebs û zindan kûr û tarî xewa min nayê. Wej eşq û evîna gulê. Û di sala 1983 an de vedigere Qamişlokê û komekê ji zarokan re çê dike û wan fêrî hunerê û bi taybetî sirûd û dirûşm û silûganên netewî wan hîn dike. Mihemed Şêxo di nehê Adara 1989 an de li bajarê Qamişlo diçe ber dilovaniya Xwedê. Gavaz birêm gelê zindiya. Û bêhtir ji 70,000 kesî ji jin û zarok û pîr û gencên Rojavayê Kurdistanê tevlî roja oxirkirina Bavê Felek bûn û li goristana Hilêliyê bi xak hat spartin. Bavê Felek bi stran û stîl û awazên xwe karvedanek mezin di mozîka Kurdî de kir û gelek stranên wî ji aliyê gelek stranbêjên Kurd hatin şirovekirin û gotin. Bavê Felek di hest û dilê her kesekî Kurd de ye û dengê wî dê her zindî bimîne û nayê jibîrkirin. Ji bo bernama Ark, Alan Hebîb.